Bavê min rol modelek bû ji bo çandê di nava malê de. Ew bi xwe hem nivîskar bû û hem bi xwe jî lê dixist û stranê xwe jî digot. Ganiya min a hunerê bavê min bi xwe bû. Destpêka min di rê çavî de derbas bû. Bi hewildana ku ew di hinek kar û xebatê hunerî têxî nav malbatê de ez ji wê ganiyê min ava xwar. Navê min Berfîn e û ez not diduwa li Nisêbînê ya Giridayê Mêrdîn ez hatim dinê. Ez li wê derê mezin bûm. Xwendina xwe ya em bêjin pêş dibistanê destpêkê wana min li Nisêbînê qedand. Paşî hatim Amedê, paşî hatim Stenbolê. Niha hîna jî li Stenbolê jiyan dikim. Dibêjin gul nexweş e, wey gul ez bimî. Dibêjin gul nexweş e, wey gul ez bimî. Çi bikim bextêm reş e, wey gul, wey gul, wey gulî zer. Derdim yek bû te kir sed hezar, ez ji vî canê xwe bûm. Perwerdehî ewilî ez ji Nisêbînê hatim Diyarbekir ji bo perwerdehiyê. Ez hatim Akademiya Çand û Hunerê ya Cegerxwîn. 2012 li wê derê di heman salê de li ser medya civakî stranek hat belavkirin, strana Can da. Piştî wê bertekên gel ji ber ku li hember min xweş belav bû. Di dilê min de jî ew hezkirina muzîkê hebû lo ma min xwast ku ez li ser muzîkê çend gava bavêjim. Ez Nisêbînê ez derbasî Amedê bûm, derbasî akademiyê bûm. 3 sala me li wê derê perwerdehî stand. Li wê derê 2013 ez neşaşibim. Me dest bi xebatê xwe yî orkestra heskîv kir. Hewildana min pêşxistina zanistî bû ku ez karîbim tiştê got ji dilê min tê ez karîbim bi zanistî pêşkêş bikim. Mamostetiya tembûrê jî li wê derê dest pê kir û paşî helbet li wê derê derfet û mecalên em bêjin teknîkî hebûn bes perwerdehî di aliyê teknîkî de kêm bû, qels bû. Li wê derê 2 sala jî ez li stûdyoya Hunera me dixebitîm. Bes ew kêmasiyê teknîkî de tiştê got me dîtin min xwast ku ez wan çareser bikim piştre ez hatim Stenbolê. Yani ewilî min Amedê biryara perwerdehiyekî stin. Paşê ez derbasî Stenbolê bûm ew jî ji aliyê teknîkî ji ber ku min dixwast ku ez kar û barê di nava stûdyo de ez li ser bixebitim. Ji bo wan kêmasiyê ve ez hatim Stenbolê û 5 sala jî li Stenbolê me. Keçidine dolazı, meşya tebmeş yapmazı. Keçidine dolazı, meşya tebmeş yapmazı. Kavlimin o yaranı, gel hadi soryazı. Perwerdehî ez dibînim tiştekî bi rastî hem hewcedayî ye, tiştekî pir erênî ye. Gava tu tiştekî tu nas dikê, tu kêmasiyê xwe baştir dibînî. Ber wê her perwerdehiya got min stend min zêdebûnê xwe zêdetir min kêmasiyê xwe bêhtir dîtin û ew ji bo min girîng bûn. Heta meriv kêmasiyê xwe nebîne, meriv qelsiyê xwe nebîne, meriv kêmbûyînê xwe nebîne. Mirov ti carî nikare xwe bi astekî xurttir yan bilindtir yan pêştir. Buhar bite rengine, dilim xemgîne vay axam zerîne. Buhar bite rengine, dilim xemgîne vay axam zerîne. Bi navê te ez dikenim yabû, bi navê te ez dikenim yabû.
جاری از دبیجم دنگه نخوشتنه هوالوسا چیز بده چاوت دنگه نخوشتنه بس بگوریم براستی مهم نخوش بونا دنگه شیرو وکرنه شیرو وکرن جی از مثلا سرونا از نابجم از خوش دسترم یعنی از نابجم دنگه مخوشه از تنی هسته خوب پار بدکم یعنی او هسته گو ج گهیتا ج دلیتا و جدویتا دردکفن حوله او هارمونیاد نوا درادنه گو دردکفن حوله او دبه بجن آوازك او دبه سترانك او دبه برهمك هل بت مثلا قافا قوت بخوازي سترانكي بيج هنتش اساس نقرك او هبم ام بيجن دي جينيتيكات دب قرك قهيت باش يعني تببهيزي سديسة موزيسيان زاتن بجبرقو قهيوانا كد في استي باش في كاري دكن وقت ديجن تنمج بيت موزيسيان بيل بس ديسا قهيت باش بديسا تكاري في تشتي بكي قالك كسي وسا هنا بيجن بيجيش كي مجي هنا بيجن اندزياري مجي هنا او رحي بيجن هنرمندي بواره هي كاريواني ديجي هي بس او رح يجيب خورد دنجيان كرن دمال باتي ده بلكي اف بيجن تشتكي بوزيتيف مرهبك ومثلا بافي من بموزيكر على قدر دبو بيجن دنگ بيجي جي مال باتي هبو او بيجن باندورة كي جينيتيك دبا كل سر مكرو بس من تجاري از ناف بيجن دنگي مخوش نا از هاو هستي خو پار بدكم وخاص او بلكي پار بكرنا هستا تشتاقو تي حس كرن از تاني بي كيف خوش دبو من قبل کی آزاد بمله گستم داوا اجره جنازه گورا رویم از کتماره اسمره من قبل کی آزاد بمله گستم داوا اجره افچ زاگونه کشاندم دام دست شهره یا حبیبی خستم از رحم بکتون و بره آی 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 تشتاقو مرو بي مزن دبه مرو وينا باشتر ناس دكه مرو وينا باشتر نزي خود بينه وك زمان تبكي جان زماني مزن دبي تخور حتر هيستكي قوت بي زماني باخوي زماني خونه تشبن دخون تبكي جان زماني داخوي دروجانه جي بوي زماني اگر تيكلي خودين ترحتري دموزيكا دجي وساي تبتش مزن بوبه او بهتر باندوري لسرتدكن تشتاقو تخود ناف دبينه اوه بس تخوجي بشتي دمك تناستكي تخوجي آبادكي وتجيه خود نوا وي ام بيجن چرخيدة تدبيني ايدي تجرحي خود تشتكي دخي حوليده او بجاد دمينه سر حسكرناته و ام بيجن داخوازيته جهد تشتاقو تجهداردكي يعني تشتاقو بالاته دكشينن اي من قريدانا من بلكي زيادة مانوي بطنبوري رهبوش بركو من خوجي وبيجن بافي خوجي ومن چاندا خوجي ومن زمان خوجي بتنبوري ناس كربو السر تنبوري جو مثلا تارزك هي تنكاري مثلا بتنبوري تزوب زو دركبي دربي تارزا تنبوري انسرومان بخوجي باندور دك وام بيجن اردنيغاريا قوتلي دجي اردنيغاريا قوت تجي دخوي اردنيغاريا قوت ام بيجن جي إلهام دستيني أو جي بتشكر نشاني تدكي أسخوا نزيوه دبن يعني تسدمك يويني طيبتنا بس مثلا ساده بوينه جار هي أري براستي سترانكي از دخوازم پر نرم ببهيزم پر بدن ببهيزم لي بري جاراجي أو ناجبر كيم درفتي وصادر دكبه يعني نكو أم دخوازم وتاني طنبور به جانا جبرقو درفت تنية تبي أشوف مش دبلاغ زرونم أستشتكي ناكم كاز راجم طنبورا خا أزي وينات تشتكي بكن بروبلم دبا هنرمندي كورت إيجو أم بيجن بشكريه كي نستن دبيجي دبي آلي دجي جانا كي ماسيين أرانجة در دكبن من تديت بونا وابخشا گل سوسنادا من تديت بونا وابخشا گل سوسنادا جابر الشجردن هزار راموسانيدا جابر الشجردن هزار راموسانيدا
دەستپێکا من مەسەلا bavê min çi guhdar dikir min jî ew guhdar dikir bêhtir. Bavê min ji me re dibû rol û me bi stranê wî em mezin dibûn. Yan wî çi distira em jî me wa hîn dibûn. Lê gava mirov dinivîsîne mirov azad e yanî mirov xwe naxe nav çerçoveyekê. Wê kêliye çi ji dilê te hat çawa hat hestê te ye yanî hestê te wê kêliye çi bi te tê dide hîskirin tu bi gorî wê na tu rajê pênûsa xwe, tu bi gorî wê na tu rajê tembûra xwe, tu bi gorî wê na tu ronahiya xwe bilind dike yan nizm dike. Ew atmosfera hundirê te yê vêca. Ji ber wê ne çerçoveyek teqez heye û ne sînorek teqez heye. Bi gorî hestê xwe ez tev digerim. شوبات البر دل من ناچه شوبات البر دل من ناچه صبرامın eydin nemaye jiyanam sibeye miradim tümneye dezuare ya rond kemtene صبرامın eydin nemaye jiyanam sibeye miradim tümneye dezuare ya rond kemtene Carna lêgerîn ji bo mirov xwe bibîne çê dibe, carna jî ji bo em bêjin niha jiyanek popüler jî heye ji bo ku em xwe bidin berçava jî carna em gav nedavêjin. Nizanim min ew qet nefikirî û sirê xwe derbas nekir sedemek wê tune û ez rexne jî nakim vê na. Bes belkî min xwe nêz nedît nizanim. Ji ber ku dengbêjî ez nizanim bistirim. Ez niha dixebitim. Bes heya ku ez wê xebata xwe nedim rûniştandin. Ez cüret nakim ez dengbêjiyekê ez bistirim heta ku ew qas dengbêjiyê me hene û ez bi qusûr ez rabim dengbêjiyekê pêşkêş bikim wê ji bo çanda me jî wê ne baş be ji ber ku ez ne dengbêjim. Ji ber wê belkî ez neketim nav tiştek wisa bes ez pir hez dikim ez dixebitim bes hîna nehatime wê astê ku ez bêjim kazê yan dengbêjiyekê biceribîn hin tişt hene erê ez rexne dikim bes ew ne mesela dengbêjî û tiştê kevnan re ne tiştên nûjen hin tişt ez carna ne nêzî xwe dibînim. Mînak wek meşap ne nêzî min e mesela. Li ser wê ew ez vê na çima rexne dikim meşap naveroka wê tişekî ji ber ku şaş hat bikaranîn û herkes li ser wê şaşiyê devam kir. Normalde ew karê ku tê kirin mesela navê potporî ama navê guheran din kirin meşap. Meşap tiştekî dî ye. Ew dûr de mesela navê popüler hat bikaranîn ez ji ber wê nakê neyî namêzê wekî dî ez li ser ti tarzî yan ti xebatî bi rexneyî ez nêz nabim. Her tişt di nav hunerê de a muhîm ew e ku tu armanca xwe, hestê xwe û em bêjin mijara xwe bi awayekî estêtîk bidî nîşandan. Hewce nake herkes beecibînî, hewce nake herkes neyînî jî lê binêre. Tu azadî yanî di nav hunerê de. Keçidine dolaze meşyate meşyaze Qewlêmin û yaramin kel hatê soryaze Qewlêmin û yaramin kel hatê soryaze Bêhtir rê û rêbaza min di nava jiyanê de bi awayekî bi muzîkê veleqedar e bes ji xeynî muzîkê ez çi dikim biraziyê min hene ez bi biraziyê xwe her wext derbas dikim mamostetî dikim gerçi ew jî car dî bi muzîkê veleqedar ama
van demê dawî ez hinek bi kar û xebatên berhevkirinê re ez mijûl im. Niha di rêveberiya Veqfa İsmaîl Beşikçî de me. Li wê derê gelek hevalê me bi awayekî xebatê xwe tomar dikin. Ez jî van dema bêhtir li ser hunermenda xebatekî ez dimeşînim wek lêkolîn wek em bêjin biyografî tomar kirin. Nivîskî ez vana berhev dikim. Armanc ew e ku belkî pêşerojê em karibin berhemekî nivîskî derxin em bêjin. Ji ber ku hîna ev rewş zelal nebûye ez zêde nexwazim wisa têkim naverokê jî. Bes wisa tomarkirina biyografîya hunermendê kevnare û ê nûjen, ê sax ê nesax ez jiyana wa tomar dikim. Hin fikrên em bêjin belkî xebatnî dî jî çêbibin ji bo pêşerojê amadekariyê wan dikim. Wekî din çi dikim? Heta ji min tê ez digerim. Ji gerê hez dikim. Ji tenêtiyê jî hez dikim. Em bêhtir tê got kar û bar tune bin. Dikevim nav çar dîwarê xwe û em yan fîlmekî yan em bêjin pirtûkekî yan em bêjin albûmekî bi xwe bi xwe dimînim. Heta ji min tê ez bi xwe bi xwe dimînim.